Ya na Zaxo nasnavek dest xwe ve bir, em destxweşiyê lê dikeyn. Ev ê piştevana. Teb'en eve ne bes bo wana bû, bo xelkê Duhokê xirê bû û bo her çarparçêt Kurdistanê. Nasnaveke bû neyêt êkê û serferaziye bo me Kurda jî. Û em xwe serbilind bînîn i piştevanêt ya na Zaxo. Eve ni'meteke Xwedê Teala gel me kirî, gel wa jî kirî û gel hemî Kurda jî kirî. Çiku ne bes wa dengê xwe daye, xelkê Duhokê jî dengê xwe yê day. Xwe zarokêt me wellahil kerîm dengê xwe yê day heta Zaxo bibite ya êkê, çiku eve dengdan bû. Rast e, mubadereka însanî kir û ji he jî hindê bûn ku em Kurd bîneyê têkê. Bes ev duberekiya ketiye di navbeyna Duhok û Zaxo de. Du berekiya ketiye navbeyna Duhok û Zaxo de. Qale Teala, Wel fitnetu eşeddu minel qetl. Her çende vêrê behsê fitna dînî ye. Bes fitne gelek mastir e tu bi çi êkî bikujî. Fesadê. Ev e çi duberekiye ketiye di nav me de ya werzişê. Him Xwedê ken werziş wisa ye. Bite le'ba Duhok û Zaxo îlla bite şer. Bite le'ba Duhok û Zaxo îlla polîs bên. Bite le'ba Duhok û Zaxo naçê bit îlla bê piştevan bin. Tu bi Xwedê ke ev e rewştê me Duhokê û Zaxo ye. Ev e Zaxo 20 deqeka 10 deqeka giş me dîre. Him bi Xwedê ke ne ya kirê te torê civakî ev tişte pavijne êko du behsê êko du bikin. El-fitnetu naime, le'ene Allahu men eyqezaha. Eve ne ayet e û ne hedîs e. Bes me'na wê ya dirist e hema qewleke êkiya gotî. Fitneya nivistiye. Le'net li wî bin yê fitnê ji xew re ketin. Le'net li wî bin yê fitna bike di welatê me de. Le'net li wî bin yê duberekiyê bike di navbeyna hizba de. Le'net li wî bin yê duberekiyê bike di navbeyna va piştevana de. Le'net li wî bin yê fitna bike di navbeyna jin û mêra de. Le'net li wî bin yê navbeyna hevala de duberekiyê bêxtê. Le'net li wî bin yê fitna biketin. Û piştî hingê weteqû fitneten la tusîbenne lezîne zalemû mînkum xasse. Hema fitna hat, xilas hemî dê kefnê. Û dê nexweş bi navbeyna me de em birayê êkîn. Em birayê êkîn. Xaleka dî jî ya muhîm em daxwazê ji dawekarê giştî dikeyn û ji dadwera keyn bêne ser xet. Meseleya nexweş bit. Yê çi ne êko du, êko du taswîr ken û dan ne êko du sibahî xwe dê neket êk dê êkî kujit. Ma ne kirê te? Daxwazê dikeyn ji dawekarê giştî. Te pê çêt bit yasa ye. Yasayekê bi der bêxe. Îmam Usman ji Umerî ve diguhêze. Di vê axivînê axivîneka geleka bi quwet e. Înnallahe yeze'u bî sultan ma la yeze'u bîl Quran. Hindî ke xelk e bara pitir bara pitir hin ji Xwedê natirsit hindî ji yasayê qanûnê tirsit. Dawekarê giştî em hêvî rica ji te dikeyn. Ser mînbera Pêxemberî silav di Xwedê ser bin. Û her du parêzgeha jî Duhokê û Îdara Serbaxwe ya Zaxo bên yasayekê bi der bêxin. Her kesekî bi rêziyê derheqê piştevanê tiyana Duhok biket an yê Zaxo biket bête girtin. Bête girtin. Her kesek bêrêziyê torê civakî de biketin derheqê me Kurda de bête girtin. Her kesek bêrêziyê derheqê dînê me de biket. An Xwedayê me biket kufriya biket, neûzu bîllah. An behsê pêxemberê me biket silav Xwedê ser me bête girtin. Her kesek bi rêziyê bi alayê me biket bête girtin. Her kesek bi rêziyê bi alimekê bi melayekê me biket bête girtin. Her kesek bi rêziyê bi tacirekê me biket, mamostayekê me biket bête girtin. Dawekarê giştî were ser xet. Meseleya mezin dibitin û ya nexweş dibitin û yê çi ne êk û du û yasayek bête danan di eva torê civakî de. Baş û xirab hemî erdayê teng. Bes li torê civakî sehke wa wê dila îfade dikin. Çi xwe dikene sînema. Dawekarê giştî careka dî bijne te ser mî bera pêxemberî silav Xwedê ser bin were ser xet. Tiştekî bibîne ev ya nexweş bikin. Em qebîl nakin kes behsê miletê me biket, kes behsê dînê me biket, kes behsê alimê me biket, kes behsê malayê me biket û kes behsê serkirdê me biket. Wellahî em qebîl nakin yek behsê dînê Êzidiya jî biket. Yê behsê fala jî biket. Çunku bû lekum dînukum weliye dîn. Her yekê ser dînê xwe. Her yekê ser dînê xwe. Ca ji ber hindê em daxwazê dikeyn em her du birayê êk în. Her du kaloxetê me êk e, alayê me êk e, zimanê me êk e, libasê me êk e. Em biho dikeyn nihe. Taban çend kesek in ha. Hemî nînin. Çend piştevanekî Zaxo ne an yê Duhokê ne, ew jî muhasaba wan a bête kirin. Dua ji Xwedê Teala dikeyn Xwedê Teala tifaqê bixte di navbeyna me hemîya de. Amîn amîn ya Rabbel Alemîn.